Partiya Demokratîk a Gelan HDP piştî mîtînga Amedê di roja yekşemê li Îstanbulê ji bi heman duruşma çareserî emin ji şer û dagirkeriyê ye na mîtîngek li dar xist. Ev mîtîng li Taxa Kartal bi beşdariya bi hezaran kesî pêk hat û qada mîtîngê palayên HDP hatin xemilandin û pankarta Bila Aysel Tolok were berdan hat daliqandin. Hevseroka giştî ya HDP Pervîn Buldan di vê mîtingê de axivî û diyar kir ku konsepta şerya hikûmetê hem li hundir hem jî li derveyê welat didome. Ülkelere, komşu ülkelere Yên ku ji bo şer çûnê welatên cîran ser siberoja vî welatî û ciwanan nafikirin. Ji ber vê yekê li vî welatî ti kes jî siberoja xwe nizanin û ew bêhêvî ne. Buldan di berdamiya xaftina xwe de jî destnîşan kir ku desthilat ji bo ku desthilata xwe xurt bike qerta şer bikartîne. onlar savaş konseptini devreye koyarken Dema ku ev konsepta şer tê bikaranîn, her gule û bombe dibe sedema xizaniya karker, ketkar û jinên vî welatî û ev yek ji bo desthilatdariyê jî hew nexeme. Buldan li ser vê konsepta şer ji anî ziman û got ku ew ên rê nedin şer û ew ên bi tifaqekê berfireh û xurt bibin alternatîv ji bo hemû gel û pêkhateyên Tirkiyê. Li aliyeke din ve ji rûniştvanên Îstanbulê û rûniştvanên li bajarên derdora Îstanbulê jî tevlî vê mîtingê bibûn. Selîm Akgül rûniştvanekî Îstanbulê ye û ew diyar dike ku ew dijî şere û sedema hatina vê mîtingê jî hatîne ziman. ji bo vê aboriya Tirkî neçe herbê neçe savaşê ez hatime vê derê dengê xwe bilind kim ez dixwazim gelê Tirkî hemî jî dengê xwe bilind ke li karşıyê vê savaşê rabe. Her wiha rûniştvanê Tirkiye ji behra reş yê bi navê Serkan Şîşçî jî bawer dike ku Türkiye bawayekî xelet tê birêvebirin. Bütün Türkiye Cumhuriyeti'ne sesleniyorum. Ez bang li komara Tirkiye dikim bila kes me neşelîne. Em dad û mirovatiyê dixwazin. Li vî welatî şerê me bi ti kesî re nîne. Şerê me ji bo nan û dadweriyê ye. Hêjayê gotinê ku ev mîtîng weke ku hatibû plankirin birêve çû û bawayekî bêpirskirêk bi stranên Komalaw jê qediya. Menbotanî, Dengê Amerîka, İstanbul.